Norwêc xwedanê 500,000 buheyre ye. Henefiyê tu vedixê wek tu wernebî wek çi? Wek şîşê avê sihî ye. Wextê miselsel sawaran dine ez dixwazim bes tişkî zanibim. Wextê miselsel sawaran dine çû ra çîn wê derê sawaran dine. Eceb wek me meçê çûn lê bi teyarê çûn. Wextê serî me derê ya Rabbî. Ja, genau, hinter die Flagge. Silav YouTube, silav miletê Kurd, xêr hatin qenetê Mavalno. Îro jî ev vîdeo min yekê li ser YouTube. Min xwest ino ev vê vîdeo çêkim ke wicet nezer ser muhteweyê ku ekê çêkim ser YouTube û tiştê ekê ji miletê Kurd re biqedimînim. Îro jî em li Nerwêjê ne, mentîqakî pir meşhûr. Mentîqak lê miselselek hatî sawirandin, miselselê Viking. Û ez dixwazim tişkê ser Viking nekim, ino Viking çi ye? Viking wek şebikî, cêşikî kevin e. Yani teqrîben Ewropa tev de teslîm biribî berê. Yani tirş cengên dî tune bî bes sere xwe dikirin cengên dî. Yani ser xwe dikirin cengên dî adî bî Viking. Yani hûn karin ser behs kin jî ser înternet. Teqrîben sê ribî Ewropa nîvî Ewropa giştik biribî. Yani bes li hember Brîtanya re derket ji xwe neqil hicûm Brîtanya kirin nikarîn îhtîlal kirina. Dixwastin Brîtanya îhtîlal bikin bes nikarîn. Hûn karin behs kin ser înternet. Miselselê gine min sêr kirî miselselê gine pirî xweş e. Fe min xwest ez werim vê cihî bisawirînim ji we re. Hin ji min re eva vîdeo ke ecer ew dest vîdeo min yekê ser YouTube ez dixwazim bi vê şeklî bibelşim. Hemas bi min re pir heye ino vê tiştî jî werim muşereke kim û cihên kê herine jî cihekî bi tirs e û pir xweş e. De kam bibînin vîdeoyê me çi bû. De hayde. Bavala me makîna xwe jî vê derê safan ortaxan kê bi meşê derbas kin. Lano rêkên makînê heta wê mentîqeyên kê herin tune ye gerek em meşê bimeşin. Meşeyên teqrîben saetek, saet nîvik meş tê de heye û rêkê meşê jî pir xweş e em werin weke çîkirin bisawînin. Caw jî bî zewak dibînin berf li erdê. Em sakinekê çi bûbe. La pir kirîn derwaca û sor e. Me çend çikolata jî kirîn xwe pê tesarin de bû. Piştî din jî me hesin jî kirîn. Şimê ku em neçin ser zinor me zinor e. Me nekirî me îcara birin. Rejîm qehwe heyriye. Hemû xwe xwe filandî. Îşê xwe nîzamî ye. Çoket û kum û çente. Va valnê jo em jî orta xwe birê ketin gerek em bimeşin. Me tiştê xwe bir, hesinê linga me bir, lepik jî me birin û noka jî em kê bimeşin. Bi ber kêvir darin, kevirî mezin. Xwedê hêca. Wextê dinê tela bî li gund, şivanê di pês. Wextê xwe tela dixwestin gişt gona kêlekde dimeşî. Ana. Wextê li gund min jî we dikir. Kî we dikir ser telîqat ji me re yêzikin. Ji me elesiz rahat nebin. Rengê me jî hîn koş e, me ne dest pê kir, em rahat bîn jî. Gerek xilas li derê telefrîkê me, gerek telefrîkê çêkin. Telefrîk çêkin û nêzîktir dibe, xweştir dibe. Bes çi ecîb telefrîk çênekirin û ev mentîqa siyahî ye yanî milet jî pir tê. Birayên bê gerek çêkin meselê telefrîk. Ez saetek meş ne hindik e. Pir e meş. Di hayre em herin. Xwedê civak min dibîne. Pişê me jî buheyre ye. Xwe nerwêç xwe danê 500,000 buheyre ye. Yanî ê buheyre tevî pir di alemê de lê heye nerwêç e. Sek têkev xerîtê, xerîtê çikê mezin bike. Sek her her di sê kîlometr pênc şeş ew lê hene, pênc şeş buheyre lê hene. Buheyre ne tabiî ne. Wek min dibînin Cemal Ez ez çaya me çaya û bi heyret û cemal dana çaya em pir hez dikim. Em berdewam bikin. Em dibin derece pişme Em bi rê van em dimeşin. Mesela dixwazim tiştekî xeber dim ser meselê avê li Nerwêc. Avê gende avê henefiyê tu vedixê wek kê wer nebî wek çi ye? Wek şîşê avê sihî ye. Yanî avê xwe pirî xweş ê Nerwêc. Ku avê kaniye ye. Avê cema derî wek natê vexwarin zotê henefiyê. Yanî bes min xwe ser vê xeyal kim. Wextê miselsel sewarandine ez dixwazim bes tişkî zanibim. Wextê miselsel sewarandine çû ra çûn wê derê sewarandin. Eceb wek me meşê çûn lê bi teyarê çûn bi helîkopter. Ez dibim helîkopterê bi însanî wek meşhûr wê filmînê yanî film miselselê çêkirine miselselekî pir mezin û meşhûr di alemê de. Ekîd Tam kir hala me ser behs kin jî binirin. Ez ez dibêm wekî teyre çi ye? Ne maqul bi wê taswîrê bi wê kemîrana vê meşê heta wê derê bimeşin. Ez jî nakim. Û tiştî xweş di nav çê de emî dimeşin ana yanî şuurekî pir xerîb ana dengê dengê şelaleto tê dengê çîko tê yanî cewî pir xweş e. Raha nefsiyê. Raha nefsiyê. Veri kane mekane gişti cemidîne. Wala ne çivê hesnê linga ba em çiqa bişmitîna. 3 kîlometre me diro. Xweza bîdayê herim. 3 kîlometre 350. Are. Te jêr ve bihesibîne meş tev de 4 kîlometre. Heta derem 350 metre. Baş xwe be. Ya akhi girti fok fok. Na ove xwe pak aynike. Ninik ninik. Nînike. Sar cew şeref. Sar bes em dimeşin. Em germ dibin yani. Hem din çend to anam tava xor biye. Hem model he. Model. Me çi aqil kir me vê hesina birin lo. Valla me nediber, min bin nebirin. Ha? Gum ez min min nediber. Xêr e? Em nizan kî me nizan çi ye. Erê me bi xwe hesin me dîl erdê ne. Bes me nizanî çi bî. Me pirs kir me got ev niçin goş me no. Serkevre û ne kevin der. Bi zinor lan vi derê sek giderê zinorin kevir ne. Me ser neşmitin. Û berf û xwîzike. Me got kome de. To tu her yek her cûtek ser kurûnê bîne bi hobî. Dixwazim tiştekî were hewldinim ser vê tiştina ku Cemel Sûriyê ew ew di nav çê de vê xatine dihana ew îşaret dikane didîn digotin asar heye. Pê diketin lo. Pê diketin dikulandin me dikulandin bes me zêr me zêr derxînin. Ha? Na. Da tiştî der nediket. Yani yekî bikun der çîş xwe resimandî. Xwe zemanê berê ê zêrê xwe ve dişortin, îşaretê di wanê dî dinan. Ne heyala îşaret, îşaret giştik bi îhtîraf çê dikirin. Ê her yekî dixet li ser awê dîn wek vê çî kûlandin şûnê. Valla bes no. Falan. Çê kirî Enqerê. Heval vê çav bi xwe şebî Viking jî wextê şer dikirin diçû dewlet îhtîlal dibirin. Diçûn zêr di wê dewletê jî pir didizîn ji mê zêro dere diçûn. Qerasîne bin şekla. Qerasîne erê. Û herbê digendiya giştik bi sefînê bîn. Bi sefînê herb dikirin. Wextê diçûn herbê jî gi qiçikit xwe jinit xwe qiçik xwe nedibirin nizom. Bes di film de heye jinit xwe me jinit xwe gi xwe re dibirin. Lana gi diçûn herbê bi meho bi solo nediftilîn. Miselselê gendi sêr kirî. Miselselê gendi pir xweş e. Her kesî sêr kirî ji min re telîqat û yêzikin. Em sekin kî sêr kirî miselsel. Û keyî jê hez dike. Hi. Hi. Evê Hesen xwe re berî kirî ber navê xwe mesela şaş fehm kirî. Wan didine pişê me re meşîne û rageştine jûr. Anazim ji ava tê xwayîn ne tê xwayîn. Di ortê wê de çana dere. Ankê jî bimeşin heta jûr. Ma 2300 متر yani 2 kilometre 300 metre. 2 kilometre و 300 metre. 2 kilometre و 300 متر 2 kilo 300 metre. ايوه 2 كيلو 300 متر Welê lê can. Cayî wana nefesî merive dike, dilî merive dike nizam. Yanî şiarek xerîb yanî hûn çiqas ser kemîrê bibînin ne wek hûn waqeyê bibînin. Yanî waqeyê yanî şiarek ne tevê tê însan. Let's go. Hadi Arman hadi. Sakin تو نادي. Avaş nedî xerabtir e gider tilahê. Vê hûnik e. Bixwe çayê Swîsre jî guhanan mezin in bilind in. Bes ferqê mabînê çayê Swîsre û çayê Norwêc ino kevir e viderê giz zinar in. Viderê gi dar in der in viderê zor hene bes ê tev pir zinar in. Du çêrme bifte gider zinar e. Giz zinar mezin in. Wê cevak hûn dibînin. Caw ne tabiye ye. Wê de wê avî wê de hûn dibînin ew ne behr e. Ev giştik buheyre ne. Buheyre û ço. Zot Norwêc giştik buheyre û ço ne. Ku hûn vidarne jî bibînin. Av çikû bîz girtî. Ders heraret zêdetirî noqê sisê heye li viderê. Yani viderê wek me gotî. Eke beş me tîma. Wek me gotî viderê rû nagîniyê. Wê manê pir sor e. Nuka me kişin jûr. Gerek rû hebe. Wir çikî caw ji vir germtir bê. Hadi. Ew cevak min dibînin. Der soqê barode. Min bes vîzê girtî. Çi rawa. Oh my god, xertûma avê. Oh my fitness. Tiştî em ji we dixwazin me dam kin bi like, bi iştîrak û ji me pişê me mecal ve bibê û em dewleta pir pêş wekin û her like bikin her der bikin û me re em dişecin û vîdeo xweş çêkin û li cinên ecer û dewletên ecer em pêş wekin. Vavan em gihiştin ser kêvir. Badî di saet meş. Rê me 4 kîlometre xwe dikir. Şikile berf heye ser kêvir. Berf tune bo xweştir bû. Bir hal nokeme cara jî bisawarîne. Baş be. Haydi. Berfê jî derê pir girtî. Teqrîben nîv metre girtî berfê. Wek me bînin caw rewa ye. وقد سري ما يا ربي. بس أول مرة تم بلنديني هنا. ما خدا ام چوکاته خو بخینن ام درونه خو بفرینن ول دی جواب کن دبینن یعنی سر وداره فیلم تصورندن و به ارتفاعی پر بلند. Teyarê xwe jî firand û pir milet jî hene dî em bi teyarê disawîn. Me re gotin ino we vîdyo kişand ku ji me re vîdyo bişînin. Manê ino em jî bineşînin. Dî ez dirûnê difirînim dûr çêr me û hewne jî tê de derketin. Got konin ji me re bişînin? Got taban em konin. We will welcome. Em geştin jûr mucerred. Meriv jêr dinirê meriv ditirsê. Yani îkî xwe bavêse hîn negeştî avê bi kun cansiz e. Ja, genau, hinter die Flagge. Xwe boxîret vide ro darê. Boxîret vide ro boxîrê boy mezin ku deha toqî vide ro wek rehlê darê. Ku em wê jî îcara kin. Dûrûnê xwe jî me sawiran. İnşallah we kêf kiribê di vîdyo de. Bixwe dixwazim war bim me xêr em gotin vê cî me sawiran beno ê berîgiyan muselselê Viking gotî sawirandin. Û ê didê jî ke vê kevro û vê manazêro nadêre li dinyê. Wê manê me hat ji war sawira me xwest em vê tiştî bara muşareke kin. Û ez karim ji war re mewqe jî ya zikim da ku binî vîdyo de hûn ê bibînin ciyê mewqeya vê kevrê hûn karin werin. Teqrîben ji parkîng heta bi derê 4 kîlometre e, 4 kîlometre meş heye. Hîn cîk din jî heye û derê vi derê du saetan meşî û derê teqrîben 4 saet meş heye. Ez ji war re dîsa sûretê dînim wê cî, wê ciyê jî xweş nadêre. Me dixwest em bişîn wê derê jî bes dûr e û sor e yanî pî du saet em dimeşin heta em gihiştin vir lingê me giha dilîn. İnşallah hewa rok din bê. Xwe re vîzê binerin. Li derê kutik pêxistine. Her du ji hev hez dikin. Ansiz kutik pêxistin ortiq ji hev din obin. Ebu Satlil Mastehanî. Hi. Hi. Kura. Bavalna vîdyoyê me li vir erê dawî dibe û min bisekin vîdyo ka car ji bîr me me iştirak têkin like têkin û me ser Instagram û ser Snapchat da bêne ji warê ez dikim weka û bimîn xêr xweşî da. Silav.